Ev birgeya me ya xweşî li gel dostan vê carê nexweşî bira bimînin li aliyekî niha vê carê xweşî. Rêber Ruşdî derhênerekî Kurd e li bajarê Şarîqe yê Îmarat bi navê Zanîngeha Duhokê, Zankoya Duhokê beşdarî Festîvala Filmên Zanîngehan bûye, xelata yekem wergirtiye. Filmê Rêber Ruşdî bi navê Tehedî ye. Bawer dikim navekî erebî ye ne Tehedî. Di nava 66 filman de ji 22 zanîngehên welatên erebî û cîhanê filmê Rêber Ruşdî bûye filmê yekem. Rêber Ruşdî bi xwe derhênerê wî fîlmî ye, xelat wergirtiye, niha jî vegeriyaye Duhokê û niha Mêvanê me ye. Em ê jê bipirsin ka. Roj baş. Roj baş. Baş in. Xêr hatî. Baş in. Çawa in? Baş in. Spas bi we. Kerem ke ew alî baştir e. Te xelat jî li gel xwe aniye. Belê. Zor bi xêr bê kak Rujdî xelateke çî nûsira. Hiracan Şariqil Camia Leul Eflam. Ema ew xelatê ke lê bi destê ne? Belê xelatê me wergirt. Ev xelatê êkê me êke me ser vê fîstevalê. Tenê zanko beşdar bûbûn? Ev ev fîstevala tenê bû zankoyê welatên erebî habûne kirinê. Hûn jî li ser navê welatê erebî, Iraq yan Kurdistan? Em wekû Kurd. Bi navê Herêmê Kurdistan û beşdar bûyî? Belê zanko zanko ya Duhok em pişikdar bûyn. Wekû nîneratî. Yanî wan dawa daxwazname bû me hinart heger pişikdar bin. Me jî gotî em amadey ne. Ew filîmê ke xelateket pê birdewe nawekê erebî bû tehedewe ne? Çunke ev filme me Ja wîstim li ser nawerokekê bipirsim. Bû mehrejana bû fîstevala wan ya taybet bû. Ji ber hindê û me Nawerokekê çî bû yanî bo çî xelatekê birdewe? The challenge yanî the challenge û edî bi erebî. Naveroka filmî ser kesekê penaber e. Ev kesê penaber xwedan pêdawîstiyê taybet ya hey. Destê wî şelelî ne, rêveçûna wî şelelî ye. Bes ba wî îradeka hey, îradeka bihêz ku baweriya bi xwe hey wêna çêdiket. Wêna pey çêdiket. Pey. Yani ne bi destî. Gelek kesê wisa hene. Ew wênê wî heger wênê wî gelek ciwan jî nebin ramana wî gelek e. Ramana wênê wî gelek e. Peyamên wî çi ne? Peyamê wî hemî ew in ser baradoxê jiyana wî ye. Çîrokeke rasteqîne bû yan xeyalî xeyalî xwe bû yan ştêkî awa heye çîrokekî rasteqîne kir. Ekîd ekîd. Ewî ew ew wênê wî çêkirîn hemî rasteqîne ne. Boçî nimûne dibêjit tasîrê jinkekî çêdiket yê yê bê deyk e. Yanî ew ew ewî deyk def nîne. Deyka wî ya çûye Elmanya. Bab bab nîne. Ne ewî jiyaneke nexweş e heyî. Bi rastî yê bi tenê dijît. Li kû ye êsta? Li kempê Şêxan. Navî Xelîl e. Ew bi tenê dijît. Rastî ez gelek pê yanî ez wextê çime wêneyê ez hemî gavê aciz bûm yê nexweş bûm. Yê kes nîne çavê xwe bide tê. Niha jî wisa ye. Niha jî wisa ye. Belê niha jî yê di wê rewşê de dijît. Yê barê doxê wî derûnî jî her nexweş e, yê madî nexweş e. Dwayê birdinewî xelateke serdanet nekirdewe bizanî pê bilê. Ne min şinîka hatime, min şivê dî şinîka hatime. Em biçine wêrê û min jî xelatekî bûyî jî heye bi demê. Xelateke kak yanî xelateke bes ştêkî remzî bû yan hîç ştêkî madî hebû? Yê madî hebû bes kêm bû sereha bêjim. Yanî heta 2500 dolareke hebû ew hebû. Kêm e. Çünkü em sê kes jî çûyne wêrê yanî du roj otelê dame. Wan dan wan dane me du roj otelê. Yê ew ê rojê xelatê birê resmê. Yê dî jî em ser erkê xwe çûn rastî yanî. Tiştekî serncrakêş filmekê kir be yekem kak Rojî yanî ev filme bo bû be yekem. Tena ew hemû filme. Bo çi bû yekem? Çünke filmê wan min dîtin rastî jî yani kurte filmin bigore kurte filmin ne filmê dokûmentî ye û filmê kurte film jî hebûn ew jî hebûn. Hemî welata pişikdar bûn yanî Misir bûbû minafisê me bû hindê hevrikiya me dikir. Ev filme bo çi serenca wî rakêşa? Ewa ew ê lijnê gel me axiftin û ew kesê lijnê jî navûdeng bû. Rastî yek ji we Hebîb Xelwanî li Ebû Zabî qenatê meşhûr e. Hinek kesê dî elamê yê bi zîrek in. Ewana gotem filmê te gelek navarok tê de bû. Hem babetekî însanî. Du, te kesên ew ên xwedan pêdivî taybet bû me diyar kir. Sê, ku te penaberî diyar kir. Çar, ku te te zilma îrhabê ya tîroristiyê bû me diyar kir. Û gelek babetê dî şiyanê tu yê hunerî û îrade û hêz û heta ser deykê û çûna mirovek tenê bijî bê deyk û bav. Yani got Temenê wî çend e? Got gelek Biçûk e? Temenê 20 Ha. Xort e. Yani mezin e ji hediye. Bes pa ew kes wisa rastî pêdivî xudan kirinê heye. Yani yê jiyaneka nexweş da dijît. Ev e ya karî sebûrî yani. ئەتەمانیت ئەم فیلمە ببیتە میهرەجانی دیکە و فیستیڤاڵی دیکە لە دنیا بۆی بتوانی زیاتر کاردانەوە و دەنگدانەوەی هەبێت؟ ئەکید ez xwe ez pêtir hez kem rastî jî yanî rast e xelat bo mirovî gelek e bo navî bes ez hez kem rêk xiraw cîhanî va tişta bibînît yanî ne ne ji ber xelatî hema bibînît çunke ev babete giring e bo her kesekî bo jiyana zanî ev e penaber e. Jiyaneka penaberiyê ekîd neştî jiyana me ew em tê de bes me xwe jî gelek peykeftî û Xelkê kîjan deverê ye eger em. Ew xelkê Şingarê ye. Xelkê Şingalê. Belê xelkê Şingalê ye. Filmê we yekemîn bû ev? Belê ev filmê yekemîn bû û ev filme ji 66 filma ev ê ku pişikdar bûn 22 camî pêtir zanko pişikdar bûn. Heta wa jî gotî em xelkê şarî qene me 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 çi me çi eydî nebir yanî me îmaratê me çi xelat nebirin. Ewana xelatê taybet hinekî danê lijnê tehkîmê ew danê bo tejî awana evan. کاک ڕژی یانی چیرۆکەکانی ئاوارەکان یان پەنابەران لە کەمپەکان زۆرن. هیچ بیرتان لەوە کردووەتەوە کە چیرۆکی دیکەی سەرنجڕاکێش و گرنگ و نەهامەتیەکانی ئاوارەکان بە تایبەتی ئەوانەی شنگال هەم بۆ خۆیان هەم ژی بۆ بگینن دنیای هەم بۆ خۆیان هەم بۆ مەسەن پارێزگای دهۆک کە ئەرکێکی قورس لە سەرەتای شەڕی داعشەوە تا ئێستا ji hejmara نیشتەجیان zêdetir penaber wergirtin Duhokê ne wisa؟ ساڵێ جا فیلمێ هیچ بیرتان لەوە کردوێتەوە کە بەردەوام بن لەم ئیشە بۆ گەیاندنی خەم و ناسۆری ئاوارەکان بە دنیا؟ فیلمێ documentary piçekî hin cara bo mirovî di rekê de hinek problem çêdibin yanî ne mirovî ye. Min 2014 wek yekem wecba Şingarê hatîn min filmekî diçî bû ser kiçkekê bi tenê hatibû. Yanî aîlayê xir destê DAIŞ de bû. Ew ê min film hemî ew li gel bûm rojane jiyana wê ez li vêrê li gel bûm. Heta xwişkeka wê hate berdan jî ji destê DAIŞ ez li berdewam gel bûm. Ficeten yanî çûn çûne Elmanya û min peywendiya wan nedît qut bû. Yanî filmê min timam nebûye mesela eger rêk bî derem em çime Elmanya. Lê bigerî bibînî. Ne ez wa bînim peywendiya min a kirî jî. Daxwaza lêborînê kir gotiye em bê te çûn ev e veşartî em çûn. Yanî çûyê nevêrê ke gotiye em ê şor dikeyin bi xwe em ê xwendinê dixînin. Jiyaneka diya tê de. Bi rastî jî yanî min divêt ez vî filmî timam bikem çime wêrê meselen ewana bibînim û gel baxivim ka jiyana wan wêrê çawa bû û ew backgroundê li vêrê çi bi serê wan hat û çi dikenim çi nakin. Yanî hemî tişt min heye min xamê wê xirê heye. Belê bandor li xelkê wê derê kir meselen ew welatên ku beşdar bibûn bi rastî agahdar bûn ji rewşa koçber û penaberan li kampên Herêma Kurdistan yan cara yekemîn di filmê we de dîtin? Ev e filmê me cara yekemîn e dibînin rastî. Yanî ew jî gelek babet axiftin yanî wan bi xwe jî li ser rojnameyê xwe jî axiftin, televîzyonê xwe jî hatin. Bes rastî jî bo min ya nexweş bû navê Iraqê gelek cara digot. Em xwe navê Kurdistanê çûn Herêma Kurdistanê. Çunke zankoa Duhok ekîd hemî zanîn ya zankoa Duhok ya ya Herêma Kurdistanê ye. Belê. Hicera rojnamet wayet Iraqî da bijin navê yanî Iraqê çû filmê Iraqî bû êkem rastî. Tenha em filme li Iraqê çû? Bexda jî çûbû bes neyna xelat. Hiç xelatî jî neyna. Bexda jî neyna. Misrê. Ew li ser çî bû? Çîrokekî çî bû? Min evet xelat neyna me nedîtin. Evet xelat înay me dîtin. Yet yet mesela yet Misrê me dîtin babetê tu jî her ser kesên xudan pêdiviyê taybet bû. Ewana jî tiştek baş çêkiribûn bes negehişte astê me rastî. Yani stylê stylê rapor da bû biçekî. Belê. Rast e. Zor spas kak. Dest xweş serkeftin. Xweşhalim bû bes min divêt peyamekê jî bêjim. Yani rastî kesên xudan pêdivî me gelekî teyin. Me Duhokê jî kî teyin. Hikûmeta me pêdaçûnekî li ser wa bike û ez jî dêşim. Hizir û tişta demê harîkarî wan bikem. Çunke ez xwe ji rêkxirawekî vedikem bi wan kesa. Bi rastî jî. Min tiştekî însanî divêt, min tiştekî madî nevêt. Min divêt ez vê peyamê bigehînim ku ez harîkar im gel vê hikûmetê hizra bi dema wan a ka dê çawa şên mafê hinek peykeftî ya bêyîn. Çunke ez jî ser wê borîm. Min ji kurekî hey yê peykeftî yanî ku gulê nabît û em ser cîhazê şûr diket. Me nexweşî dîtin. Vêca ew ê ew ê min pê çêbû ez wê nexweşiya xwe çareser kim ez xelkekî hey neşê çareserî xwe ser. Vêca min vê peyamekê bêjim ku ez şên hinek hizr û boçûna ne madiyen hizr û boçûna bi deme hikûmeta xwe ku em em bi rêkekî bikin evan keynet xweşiya da va xelkê. Rast e. Zor spas kak Rojî. Spas bo beşdarîkirdinet. Pîroz e. Spas ku tu mêvanê me bû. Kerem ke. Zor bi xêr bî kak Rojdî.